Çeteyên girêdayî hikûmeta Şamê her kes dizane ku li gundewarê Çelebiyê ango gundên Kurdan bi taybet dizî, talanî, wêraniyekî mezin derketiye pêş. Xelkên koçber yê ku ji gundewarê Çelebiyê malbatê Kurd niha li dibistanan in tiştek bi xwe re neanîne, nerazîbûna xwe didin nîşan û daxwaza vegera gund û warê xwe dikin. Temaşevanên hêja yek ji dayikên ku malên wan, milkê wan hemû bi destê çeteyan û yê gundewarên derdora wan hatî talankirin. Çi zehmetiyê ev mal û milkê xwe da hev û îro jî bi rehetî va çetana dest bi diziyê kirine. Me bi zehmetiyeke pir re giran, me bi yomiyan, me bi nêv erdan, nêv deran, em geriyan, bi bi ratiban, bi tiştan me malê xwe çêkir. Dewar di de dewarê alemê talan kirin, pezê alemê talan kirin, xwe xerab hişk bacar xirabe kirin, firne xirabe kirin. Em berê xwe ku da kin soxi? Ez banga xwe dikime hemû Kurdan, hemû dewletan ku tiştekî ji Kurdan re çêkin. Tiştekî ji va zarokê me re çêkin, misteqbelê va zarokê me çêkin. Me misteqbel nedî, me misteqbel nedî, me heyata xwe di rivê û di koçberî û di deran de derbas kir. Bes bira va zarokê me nebînin. Bira va zarokê me yê tikî nebînin. Em di gundê xwe de, di erdê xwe de, di welatê xwe de koçber in. Xwedê sebrekê bide yanê. Êşega her dayikekê ew e ku bi salên dirêj, bi zehmetîne pir mezin mal û milk dane heve, her tişt li pê xwe hiştin ji bo ewlehiya zarokê xwe. Lê di roja hîro de çeteyên hikûmeta Şamê taybet malên Kurdan talan û wêran dikin.